Zincîra cemaya û tawafa li Şingalê dest pê kir. Cemaya Şerfedîn cemaya beriya li çayê Şingalê de. Bo mawê du roja dihête gêran. Roja berî xêr û xêrat û şîrenahiya û roja duê perî têhne swarkirin. Bi me re bimînin da bi tir rêwrismê vê cemayê zanibin. Ev roj jî cime heye û sibe jî cime heye. Û bi xêra Şerfedî û Şêx Xalidî em li arşîne li ber vê xwe bê. Çend Êzidiya hemî re, gelî Êzidiya, eyda we hema pîrozî bê. Heçî Êzidî li kî erdê Xwedê bê, li kê dewletê bê, em li ber vê xwe bê, vê eydê, vê cimeyê em jê re dua tîne. Ser me fera em dua bikin li ber vî dergehî, ji kîsê Şerfedî em dua li Êzidiya bikin û xêr û xizmetê li wan qebûl bikin. Qenaat bike, we bi siûd bike, we bêxbal bike, rizq û nesîbê we zêde bike, xêra we qebûl bike, we bi siûd bike, we bêxbal bike, rizq û nesîbê we zêde bike. Îro roja beriya Cemaya Şerfedîn dest pê dike li çayê Şingalê û milet kom dibê ji Iraqê û xaricî Iraqê welatê Şêx tên serdana vî cihî dikin û cemayê bi xêr û xweşî vêk re derbas dikin. Siba roja taliya cemaya bi hadirbûna feqîrê bi xerqa û qewlbêj û ilmdarê çayê Şingalê perî wê ête swarkirin ji aliyê xwedan xêrê dê zidiya. Em vê roja cimayê li miletê xwe hemû pîrozî dikin û înşelle cimaya xêrê û xweşî û tifaqê bê. Çend êzidiya hemû re hêviya me Xwedê cotkê quba û ev Şerfedîn Mîrê Dîwanê Tawisê Melek Reîsê Mêr û Meleka Derêgî xêra li Êzîdxanê hemû vekê. Êzîdiya me ji bela bistînê, Êzîdiya bi tifaq bikê. Em hêvîdar ne ji Xwedê, cimayê me daîm, îdên me hemû bi xêr û xweşî bin. Hêviya me Xwedê Tawisî Melik û ev nûra şêşim sitara xwe bavêje ser ser serê vî miletî. Tifaq û tebayî ji Êzîdiya re çê bibê. Dilê me î bi kulûk û van e bi rastî ji ber van dag û xwişkê li destê nezana de û kafira de weke gotî û tehde lê hatî kirin. Em hêvîdar in heçî sax bê li kî erdî bê ew jî bi saxî bi silametî li malê xwe vegerin bi xweşî bi dilekî xweş bi êzidatî. Di rojê herê tengav de li Sêapa sala 2014 Êzidiya li vî mezargehî berxwedayîn dikir. Lê hingê jî leşkerê hukmî yê şikestî bû û li vî mezargehê pîroz Êzidiya cemayê digêran û li hember DAIŞ berxwedayîn dikirin. Selman Bişar Var Media. Mezargehê Şerfedîn. Di mahîk axiftin ya varê ye.